We zehmetiyên çawa dikişandin, we çawa debara jiyana xwe dikir taybet em bêjin ev serma ku bi ser we de hat? Bi rastiyekê yanî rewşa kampa bi şekil am zor û zehmetî em gelekî şîn lê dikare bêje vê fetra hanê û gava wexta baran û berf rewşa berfê ne weka baranê yanî gelekî zor û zehmetî ye. Yanî em karin bêjin ne bes zarok nexweş diketin. Însanê mezin jî giş nexweş dikeve yanî însanê hebkî bi emir be wek însanê zarok e. Wek zarok e giş nexweş diketin. Yanî rewşa kampa û berf yanî bi şev heya sibê em radnedizan bes me ew berfa ser wa Konê xwe me radikir ji bo ku ser me de nekeve erdê. Soba pê ketî em soba vedimirînin ji serma de bariyê nabê û berf ji ser me de tê. Em heya sibê em şiyar diman. Zarokê me biçûk razane bes em însanê mezin kesek nikaribû raketana. Û ev ê cîranê alî hevdû dikin em dê ku li jinê xedemata derdikevin alî hevdû dikin ê gehebkî giran dibin ji hewa sîx dişkên kon ser wan de dikevin. Gelkî zor û zehmetî me kişand û heta ana jî hîn em dikişînin. Yanî bes dinya ser me ana ter bine li Hilal Ehmar Ba doktora rê tune tu zarokê xwe bibê. Hingî hemû alem nixwe biçûk û mezin a gişî nexweş in. Em dixwazin cihê me an bibe em vegerin malê xwe, em vegerin yan her kes dixwaze ê me em bê em ê serê kaniyê ne. Em dixwazin em vegerin serê kaniyê. Em dixwazin wet'ekî an bibe û em vegerin. Em tiştekî naxwazin. Tê bi tiştekî tenê ez timî dibêjim jî û ez timî vê gotina xwe tikrar jî dikim ez dibêjim. Dê ka çima kes wet'ê me de naştexilê. Çima yanî çima nabê ka ev ev alemê çi kiriye? Ev zarokê biçûk çi zembê wan ên? Çima wilo em koçber kirin, malê me birin, em wêran kirin. Dayê ka an çi zembê me evê serma hanê eva bar ve berfa em heya sibê em rûdinê vê serma em dixwin û havînê kezalik. Havînê nefsê tişt yanî havînê ji germ debarî nabê yanî. Yanî em wadekî a em dixwazin û em vegerin malê xwe. Yanî ana em bêjin li vê del yanî her tiştê me kêm. Mesela ana em bêjin gazê di me sibê êvarê heya sibê pêketî gaz xilas bibe tiştekî me tune yanî rast e ana dibêjin mesela munezeme saedê me dikin. Gelkî kêm e. Dike ne nake bes tiştekî têra me nake yanî.